Serxwebûn azadî. Ji bo serxwebûn azadiyê bê şer rojekê qebûl mekin. Bawer bikin çê dibe. A ji we re xwestin ji bo salê va salê şer va ye. Berê guhdarên hêja çend ser nûçeyan bidim. Dem Partî di hilbijartinên dîrokî yên doh de sê bajarên mezin, heft bajar, 58 navçe, heft bajarok bi dest xistin. Tuncer Bakirhan li dijî desteserkirina hilbijartinên li Şirnex, Qers û Belîsê got, Encam ne rewa ne, em qebûl nakin. Li Batmanê Gulîstan Sönük di encama berxwedana mezin de bi ser ket bû şaredar. Dibe mêvana me îro. Li ser rewşa dawî ya desteserkirina şaredariya Şirnexê Parlamenterê dem Partî Mehmet Zekî Îrmez jî bibe mêvanê me. Dîsa li ser diziya şaredariya Betlîsê jî ji rêxistina dem Partî ya Betlîsê Zabit Kayar rewşa dawî ji me re ragihîne. Hevseroka Paşkê Zîlan Vejîn jî li ser çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan axivî. Bergudanê ji 75 şaredariyên ku dem Partiyê bi dest xistin di encama hilbijartinên doh 31 Adarê 2024 an de. Li gorî encamên nefermî dem Partî 75 şaredarî bi dest xistin ku sê ji wan bajarên mezin in û heft jî bajar in. Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî tevî hîleyan jî Di hilbijartinê de serkeftineke mezin bi dest xist. AKP-MHP li seranserî bajarên Bakurê Kurdistanê zêdetirî 55,000 leşker û polîs veguhêstin. Lê dîsa jî hesabê wê derneket. Gelê Kurdê li qadên hilbijartinê gefa operasyona derveyî sînor lê hate xwarin jî çû ser sindoqan û got dem Partî. Li gorî encamên ne fermî dem Partî heta niha şaredariyên sê bajarên mezin, heft bajaran, 58 navçeyan û heft bajarokan bi dest xistiye. Li Betlîsê gelek dengên ji bo dem Partî hatin avêtin nebe nederbasdar hatin hesibandin û pêşbirk hê jî berdewam dike. Têkoşîna dem Partî li vê derê didome. 9000 leşker û polîs li Şirnexê hatibûn veguhêstin û îtîrazên dem Partî li vê derê jî berdewam dikin. Li gorî encamên nefermî şaredariyên dem Partiyê bi dest xistin jî wiha ne. Bajarên mezin Amed, Mêrdîn û Wan. Bajar, Agirî, Êlih, Colemêrg, Îdir, Mûş, Sêrt, Dêrsim. Navçe, Colemêrg, Gever, Wan, Miks, Elbak, Ebax, Şax, Artemêtan, Erdîş, Westan, Payîzava, Rêya Armûşê, Bêgirî, Qelqelî, Seray, Tûşba, Giyadîn, Bazid, Avkevir, Kaxizman, Dîgor, Cizîr, Şirnex, Cizîr, Silopya, Hezex û Sêrt, Misirc, Bedlîs, Tetwan, Mûş, Gimgim, Mûş, Kop, Mûş, Milazgîr, Erzirom, Qereçoban, Qereyazi û Tatos, Mêrdîn, Artuklu, Kerboran, Dêrik, Qoser, Şemrex, Nisêbîn, Amed, Rêzan, Bismil, Xana, Axpar, Pîran, Erxenî, Hênê, Peyas, Karaz, Pasûr, Licê, Farqîn, Sûr, Bajarê Nû, Riha, Bêrecûk, Hewax, Serêkaniyê, Xelfetî, Hîlwan, Pirsûs, Wêranşar, Xerpêt, Dep, Mêrsîn, Aqdenîz. Bajarok, Îdirê, Xelxelî, Hezexê, Sirtköy, Bêşirî, Îkîköprü, Korkut, Altınova, Semsûr, Komir û Çêlikan, Sergolan û Dîgor, Daxpinar. Berê em hewl didin xwe bigihînin Şirnexê Zekî Îrmez di vê navberê de Tuncer Bakirhan di ser hesabê xwe yê Twitterê daxuyaniyek da bang kir. Li ser hilbijartinên li Şirnex, Betlîs û Qersê got, li van deran gel bi ser ketiye. Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan li dijî desteserkirina hilbijartinên li Şirnex, Qers û Bilîsê li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyanî da. Got, encam ne rewa ne û çi dibe bila bibe ev bajar yên me ne. Bakirhan wiha got, Gelê me yê hêja yê Şirnex, Betlîs û Qersê dixwazim şaredariyên ku we bi hewldan û têkoşîneke mezin bi dest xistine, Bi hilbijêrên derqanûnî desteser bikin. Gelê Şirnexê, gelê Şirnexê rûmeta têkoşîna me, encam çi dibe bila bibe em her tim bi we re serbilind in. Me li Betlîsa dilê edalet, jîr û çandê serkeftineke mezin bi dest xist, sextekariya neqanûnî ya dengdêran û betalkirina dengên me derbeyek li vîna gel e. Em vê darbeyê red dikin. Îtiraza me ya hiqûqî berdewam dike. Em ê tu carî Bedlîsê ji îradeya dagirkeran re nehêlin. Û Qers, gelê me yê Qersê yên ku bi 3842 hilbijêrên îlegal ku çûn ku koç kirin bi ser ketin, di wijdanê gelê Qersê de hatin şermezarkirin û têk çûn. Ji dengdêrên qaçax ên ku li Qersê ne dengdêrin em bi 1366. dengan bi ser ketin. Encama Qersê çi dibe bila bibe, ya me ye Qers, Qersê ez dixwim. Biborin. Encam çi dibe li Qersê bila bibe, Qers ya me ye, kes nikare têkçûnê li ser me ferz bike, em têkoşîna xwe ya hiqûqî û siyasî didomînin. Me hewdanên mezin dan li van bajaran, ked, xwêdan, bîr û kevneşopiya me ya têkoşînê heye. Ez serkeftina her hevalekî me yeko yeko pîroz dikim. Em bang li Raya Giştî ya Demokratîk û muxalefetê jî dikin ku îradeya gel a ji aliyê hilbijêrên derqanûnî ve tê desteserkirin biparêzin. Belê guhdar nêja li Batmanê li Batmanê berxwedaneke mezin hate dayîn. Şerê psîkolojîkê taybet li Batmanê hate meşandin ji bo ku Nelihevkariyan dubendiyê bixin nav navbera welatiyên li Batmanê berxwe di encama berxwedana mezin de Gulîstan Sönük bû bû şaredar li Batmanê. Em dixwazin vê serkeftina wê pîroz bikin anha li ser xeta telefonê ye û em rewşa dawî jê bipirsin. Heval Gulîstan Sönük roj baş çore. Roj baş, dem baş. Pîroz be serkeftina we heval Gulîstan. Em bêjin şaredara Batmanê ji ber ku hevşaredar tune ye li wê derê. Sîstem heye lê anha hûn bi tena serê xwe bûn şaredar hûn ê bi vî rengî bidomînin gelo. Û bi rastî berxwedana mezin li wê derê hate nîşandan gelek polemîk agahiyên polemîkî jî hatin belavkirin di nava gel de xwestin dubendiyê bikin. Di we berxwedaneke çawa rêvebir piştî van bûyeran? Belê em ewil viya zelal bikin wê tenê hevserokekî berdewam neyê kirin ji ber ku me modelekî daye pêşiya xwe û em ê vê modelê jî bidine avakirin. Piştî ku em herne şaredariyê wê meclîs di navbera xwe de ji nava van hevala yekî hilbijêre wek hevserok wê bûya wey berdewam bike 5 sala. Rastî wek wê jî got me li Êlihê em ne partiyê siyasî re ketine hilbijartinê. Em raste rast bi pergalê re ketine hilbijartinê ji ber ku pergal hemû derfetê xwe ji bo hişmendiya em bêjin ya DAIŞ'ê bi kar anî, ji wan re qad vekir, aliyê çapemeniyê de ji wan re qad vekir û her wiha xwest di navbera me de jî aloziyekî derbixe. Lê belê li hemberî vî hemî Bi rastî hem rêveberiya partiya me hem em bêjin gel xwedî derketinekî pir mezin kir. Me jî tenê ne rêveberiya partiyê re xebatê xwe yê hilbijartinê kir. Gel bi xwe bû parçeyekî jî û her şev her şev em dikarin bibêjin ku bi sedan hevalê me li nav taxê Êlihê broşur û pusulayê partiya xwe belav kirin, partiya xwe dane naskirin. Bi rastî yanî do êvarê jî bi hezara Batmanî hatibûn ber lokala me ya navendî û bi yek dengekî Jin Jiyan Azadiyê berz kirin. Yanî gotin ku vê peyamê dan Êlih ji nijadperestî, ji olperestî û ji zayendîperestiyê re rê nade. Yanî ev der ne bajarekî ku hûn vê hişmendiya xwe qirêj lê bidin avakirin. Di dengdayînê de jî vî da xuya kirin. Êvarê di pîrozbayiyên serkeftinê de jî bi awayekî slogana jî dîsa viya derxiste holê. Bi rastî coşeke pir mezin hebû. Bi saeta berdewam kir. Yanî em dikarin bibêjin ku emniyeta Êlihê êdî wisa ketibû asê mabû li hev nizanbû wê çawa bike. Hetanî derengiyê şevî Batmanî li kolana bûn û serkeftina xwe pîroz kirin ji ber ku ev ket keda gel bi xwe bû. Ev xwedî derketin ya gel bi xwe bû. Tiştekî em bêjin dîrokî bû yanî ev qas derfet ji wan re hatin bi kar anî ew qas qad ji vê hişmendiya qirêj re hate vekirin hew qas êriş li hemberî me hate kirin hem li partiya me li modela me ya hevserokatiyê li tevgera jinê ev qas êriş hate kirin. Dîsa jî jina bi taybetî ez dikarim bibêjim jinê ciwan. Li qadê jî di sindoqê de jî îradeya xwe dane nîşandanê. Gotin em vê felsefeyê dipejirînin. Em wekî di ti hişmendî nikare li Batmanê xwe bide jiyakirin. Belê. Wekî encamên em bêjin aliyê hejmar ve hûn çawa dinirxînin heval Gulîstan Dem Partî li Batmanê li gorî van encamên hê tam ne fermî ne 64.52% ye. Hudapar 15% 69 e û AK Partî em bêjin 12 42 CHP jî heye 1.8 ye. Li wê derê ew ew lîstokên bi riya Hudaparê ku dixwazin wê wekî sîstemekê bi cî bikin li Kurdistanê bi taybetî ji xwe Batmanê dest pê kirine. Hûn van encaman li çawa dinirxînin? Dema mirov li encamên 2019 dinêre hinekî yê Dem Partî wekî daketiyê xuya dike. Em vî bêjin rastî Suleyman Soylu bi xwe bi devê xwe got, got em me gavekî li Kurdistanê avêtiye gavê Hudaparê hûn ê deh sal şûnda encama wî bibînin. Yanî vî got, got em ê hemî derfetî ji wan re bi kar bînin. Bi kurtasiya Vê gotinê ev bû, Li 2019 jî di aliyê deng de me zêde kiriye. Me 2019 de 120 hezar ray standibû, îro 2024 me 122 hezar ray standiye. Weke du hezarî me zêde kiriye dengê xwe. Lê belê tevlîbûn hinekî kêm bû, ew jî ji ber ku meha Remezanê bû. Ji ber saet hûn dizanin li Tirkiyê Saeta havîn û zivistanê tune ye, tenê yek saetekî berdewam dike. Ji ber vî hinekî çûyîna sindoqan li ber salê borî kêm bû. Lê belê em bêjin di aliyê hejmarê de me deng li Êlihê zêde kiriye. Meclîsa Şaredariyê jî 2019 de me 29 standibû, niha me 34 kesî standiye di Meclîsa Şaredariya Êlihê de. Wekî din weka Meclîsa Bajêr ya Giştî yanî bi tirkî Îl Genelê de jî me 2019 11 standibû. Me îsal 16 hinekî îtirazê me heye ev hejmar dibe ku bibe 17 jî. Yanî em dikarin bêjin kî Êlihê rexorekî pir mezin standiye. Dîsa di aliyê deng de wek rêjeyê de jî Êlih Kurdistan û Tirkiye bajarê herî zêde ku standiye û Bajarê ku herî zêde ferq avêtiye reqîbê xwe. Belê rast e ber ku çar qat e yanî. Ew dibe ku wekî ji ji rêjeya 100% kêm bûbe wekî we got deng zêde bûne beşdarî kêm e lê lê ew deng yanî li gorî ku xuya dike neçûne Hudapar û AK Partî ê CHP hinek zêde zêdetir xuya dikin li gorî sala 2019 ji xwe ew ew kirina ku kirinên wekî we got Suleyman Soylu Û akp MHP ew bi xwe parçe kirine wisa xuya dike. Belê, belê, eynî wisa, eynî wisa. Çunkî 2023 jî akp û Hüdapar rayê wan di nava hev de 28% bûn, 28 û 30 wisa bû. Vê carê jî her du rayê wan bixî ser hev. Di tê 28 û neha yanî rayê wan wek rêjê jî ketine em dikarin wisa bêjin yê AKP Huda Parê. Belê belê baş e. Gelek spas dikim heval Gulîstan Sönük ji bo ji vir û ha de di xebatê we de em serkeftinê dixwazin peyameke we bi kurtî hûn bixwazin bidin ji bo xebatan beşdariya xebatan. Belê karê me li vê derê neqediyaye karê me yê mezin şaredariyê de dest pê dike. Em vî bêjin wê çawa ku kar û xebatê me yê hilbijartinê bi gel re ve Wê rêveberiya me ya şaredariyê jî dîsa bi gel re ve ji ber ku ev şaredarî şaredariyê gel in. Li gelê me hezar carî pîroz be. Baş e gelek spas dikim dem baş xebat xweş were. Spas xweş. Ser çava spas. Bergudanê ja Dem Partî Gelek em bêjin stratejiyekê balkêş hem ji ji bilî aliyê hevserokatiyê û em xebatên ji bo li dijî tecrîdê ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên siyasî gelek em bêjin plansaziyên din danîbûn ber xwe. Yek ji wan jî em bêjin kent lihevkirina bajaran bû kent antlaşması bû ev stratejiyên Dem Partî wekî ku xuya dike ji encaman jî Gelekî hatin ecebandin û gel da dû van stratejiyan. Di serî de tecrîd yên hemû plansazî û biryarên ku wekî rêzikname Dem Partiyê danîbûn ber xwe diyar e gel hatiye ecibandiye. Li Tirkiyeyê jî bajarên Tirkiyeyê jî kent anlaşması ango lihevkirina bajaran yek ji stratejiyên din ên Dem Partî bû. Em ê van encamên vê anha gavek din bi we re parve bikin. Em anha diçin Betlîsê. Belê li Betlîsê jî dîsa lîstokên li ser dengên Dem Partî welatiyên li wê derê ji rêxistina Dem Partî heval Zabit Kayar roj baş were. Roj baş. Roj baş. Gelek spas dikin heval Zabit Kayar li Betlîsê Dem Partî û em bêjin yên ku didin dû Dem Partî hezkirin Dem Partî yê ku stratejiya wê xebata wê dişopînin hez dikin li dû dimeşin. Gelek xebateke mezin meşandin, gelek namzetan li ber xwe da li dijî li dijî hewldanên û em bijin pratîka JÎTEMê li wê derê hewldan kirinên qirêj. Gelek xebatek mezin meşand lê anha di encam de dîsa dev ji kirinê xwe bernedan û hewl didin vî bajarê bidizin ji we. Niha rewşa dawî li wê derê çi ye? Betlîs rewşa dawî çi ye? Ez wiha bêjim ji hevalê xwe re, an îşek li Ankê de hevalê me parêzerê me li Hanekîne li ser tutanaxê ê sandiqan yek û yek em li ser wî xebatê xwe dikin tê de tutanaxê de tutanaxê de em ji hevalê xwe re bi şeklê jê re bêjin de li ser wan de hinekî tê de şaşitî tê de heye em li ser wî deverê de em heqê xwe yê îtirazê em li YSK'ê serlêdan bikin tê de. Li ser wê em hev re tev xebatê me bi şeklê din dest pê dike. Parêzên re hevalê me. Yani ew şaştî ew şaştiya hûn behs dikin hûn karin kê vekin ew gelo ew ew hejmarên ku qaçax ji derve anîne yan jî tişta şaştiyên din in çi ne ew şaştî yan jî ew dengên ku derbas gotine derbas nabin lê lê derbas dibin gelo çi ye rewş tam? Ew bi vî şeklê hevalê min de ez xwendine. Weka ku li mektebê de Sandiq sonuç tutanaxê ku lûnikê çêdikin de lûnikê de her mijartinê de mesela bêjim ku dest pê dike çay ku vekirinê de nîşandanê mesela bêjim sandiq kurulu üyesiyan ku didin lûnikê de tu wî de mesela bêjim hinekê tê de ray revandine ya deng revandine tê de çay ku nîşanê mesela bêjim ê demê nebî Tamam ê demê bi vî jî bijê ya ê devay veya bijim ê Ak Partiyê dide hinekî li wî bi şeklî dizînbînî tê de çêbûne û li şeklî li ser wî em niha nabîşa xebatê xwe dikin dest pê xwe dikin wî de ew hene li ser wî ye bolê min te. Belê. Ev xebat wê çiqas berdewam bikin heval Zekî û hûn ê kengê îtiraz bikin? Hûn ê îtiraz bikin? Em ê hetanî sibê saet sêyan de îtirazê me heye. Em niha biçe xebatê xwe li ser wê dikin saet sêyan de. Em îro îtirazê xwe dikin. Zaten sibê hetanî saet sêyan de dawî dibê heqê me yê îtirazê. Ama em nahêlîne sibê hetanî saet sêyan de. Em îro îtirazê xwe tû direqî de em dikin. Ana bîşa jî li îlê dane mesela bêjin îlê Ürgütê ya me yê Bilîsê dane. Em tû derheqî de parêzan re xebatê xwe dikin. Ji bona ku em biçin serlêdana xwe tû heqê îtirazê de bi YSK'ê bikin. Baş e. Baş e gelek spas dikim. Gelek spas Ya jî ez tiştekî jê bolê xwe bêjim de ew jî. Mesela bijim li ser milê çend hêja gote jî bû li ser milê êjê dijî demê xebatê xwe dikin tê pîşiya wî de jî ev ê. Evan anî bi milê seçembîniyê yanî yanî em bijim polês wî anî bi lihanekê hêza manekê cûda yanî pîşiya wî de anî bi lihanekê mîna ku seçmen olarak dabîne nîşandan lihanekê Ama rayê wî jî avêtin hinekî çêbû. Ew yani ku bijî bi zafayî olarak zaf zêde bû zêde nebû. Ama tabii îro tilê dirinê li ser milê em bijin yani sonuç olarak yani etkî kir da. Ev jî hebû tê dirin hinekî dest çêkirin. Baş e. Baş e. Baş e. Bangeke we hebe ji bo gel, ji bo bîstiyariya gel li wê derê kerem bikin. Hûn dixwazin çi bangê bikin? Na kerem ke belê. Na ne ana biçe zaten kesekî ku jê tine ye ne ye belê me zaten em tev hevra û genel merkeza me em tev hevra tev hevra mesela bijim got ku em pir xebatê me heye hevra. Bi wî şeklê ku em biçin zaten dilê çê xwe hazir bikin hinekî tespîtê xwe yê ser sandiqan kan çê bikin û bere bidine yê sexaya. Baş e. Baş e gelek spas dikim. Xebat xweş were dem baş e. Tamam seçane. Berê gudanê jina wê nûçeya li ser Bedlîsê ez dixwazim were parve bikim. Dem Partî wekî heval Zabit jî got xwe amade dikin niha ku îtiraz bikin encaman. Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Dem Partî wê ji bo zêdetirî 1000 dengên li navenda Bedlîsê derbasdar nînin û hatine hesibandin îtiraz bike. Namzetê Hevşaredariyê Dem Partiyê Nezîr Karabaş dîmenên têkildarî hilbijêrên veguhestî yên AKP'ê anîne bajêr parve kirin. Nezîr Karabaş li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal dîmen wiha parve kirin got, Vaye hilbijêrên akp û Nesrullaha. Bêguman wê xelkê Bedlîsê vê alçaxiyê van kesên nayên zanîn bê ka ji ku derê hatine û ji bo qesibkirina vîna gel li bajar hatine veguhestin ji bîr neke. Gudanêja li gorî encamên ne fermî li navenda Bedlîsê akp 8900 deng û dem Partî jî 8702 deng standin. Li bajar 2018 deng jî ne derbasdar ango derbas nabin wekî hatin hesibandin. Hat îdiakirin ku li gorî reqema fermî akp bi ferqeke bi qasî 196 dengan bi ser ketiye. Belê wekî heval Nezîr Zabit jî got, tê payîn ku dem Partî li dijî vê rewşê dengên nederbasdar hatine hesibandin careke din îtiraz bike. Li vê derî bi giştî hejmara hilbijêran 34097 e lê dengên ku hatine bikaranîn 25299 e û dengên ku derbasdar in 23281 e. Belê stratejiya Dem Partiya Kent Antlaşması ango lihevkirina bajaran li Tirkiyeyê jî bi ser ket. Bi saya vê stratejiya Dem Partiya yê AKP-MHP tevî Bursa gelek bajar û navçe wenda kirin. Li Esenyurta Stenbolê ku bi hejmara şêniyên xwe ji 57 bajarên li Tirkiyeyê mezintir e jî stratejiya lihevkirina bajaran bi ser keft. Li ser li Stenbol û Enqerê jî tifaqa JÎTEM AKP-MHP derbeke mezin xwar. AKP-MHP ku piraniya navçeyên Stenbolê di destê wê de bûn, bi vê hilbijartinê re ew navçe wenda kirin. Di heman demê de piraniya endamtiya di Meclîsa Şaredariyê yên Stenbol û Enqerê de jî winda kirin. AKP-MHP tevahiya herêma Egeyê jî winda kir. Nekarî yek ji şaredariya bajar jî bi dest bixe. AKP-MHP her wiha şaredariya bajarê mezin ya Bursayê jî ji destê xwe bir. Yek ji serkeftinên berbiçav ên stratejiya dem Partî jî Esenyurt a Stenbolê ye. Heta ji aliyê hejmara şêniyên xwe ve ji ji 57 bajarên li Tirkiyeyê mezintir e. Li vê derê namzetê CHP'ê Ahmet Özer ku dem Partî di çarçova stratejiya Kent Antlaşması de piştgirî didayê 50.09% dengan wergirt û bi ser ket. Gelê Kurd li ser vê dakete qadan û bi sloganayan Jin Jiyan Azadî heta derengiya şevê ev serkeftin pîroz kir. Dem Partî li Akdenîza Mersînê jî serkeftina mezin bi dest xist. Namzetên Dem Partî Hoşyar Sarıyıldız û Nuriye Arslan bi 36.92% yê dengan bi ser ketin. Ev serkeftina Dem Partî ya li Akdenîzê jî heta derengiya şevê hate pîrozkirin. Di pîrozbahiyan de Sloganên Bijî Serok Apo, Jin Jiyan Azadî derketin pêş. Di Şaredariya Bajarê Mezin ya Mêrsînê û navçeya Torosarê de jî namzetên CHP'ê yên lihevkirina bajaran bi ser ketin. Merhaba, hezar silav li hewe hemiya bin. Her rojê me hoke coş bin, hoke xweş bin, hoke geş bin. Hûn xêr hatin, ser sere hatin, ser çava hatin. Dayikê me dest dewa dikin. Ew dayikê 24 saeta di van kolana da xebat dikin. Ez dest dewa dikim. Dayikê me hûn bi xêr hatin. İnşallah kazanacağız diyen siyasi gelenekten gelen bir parti. Elbette ki kazanacağız. Elbette ki emeğimizi karşılığını alacağız. Berê gudanê ji ew dîmen ew dengên pîrozbahiyên li Akdenîza Mêrsînê bûn. Mêrdînê jî serkeftina xwe bi dirûşma Bijî Serok Apo pîroz kir. Dem Partiyê ji bilî Şaredariya Mêrdînê şaredariyên navçeyên Artuklu, Şemrex, Qoser, Dêrik û Nisêbînê û Kereboranê jî bi dest xistin. Gelê Mêrdînê serkeftina xwe bi dirûşmên Bijî Serok Apo pîroz kir. Piştî serkeftina hevşaredarên Mêrdînê Ahmet Turk û Devrîm Demîr, Li pêşberî gel axaftin kirin destpêkê de Devrîm Demîr spasî gel kir û got, Gelê Kurd tevî hemû êrîş û lîstikan jî bersiva herî xurt da qeyûman. Tevî hemû lîstikên qirej sîstema qeyûm winda kir, me bi hev re qeyûm şand, paşde şand cih û warê wan. Piştî Ahmet Turk axivî û spasî gel kir û got, Îro gelê Kurd, gelê Mêrdînê bersiva mezin da kesên vîna me xesip kirin. Ez û hemûyan pîroz dikim, gelê Kurd wê bi vê coş û kelecanê bigihêje armanca xwe û pêşeroja gelê Kurd ronî ye. Carek din xwestin bi lîstikên qirêj dest deynin ser vîna gel lê gelê Kurd bersiva herî mezin da wan. Em dizanin ku ev bersiv ji bo hemû cîhanê bersivek bû. Kesên ku dixwazin Kurdan tune bikin, Kesên vîna Kurdan nas nakin nikarin bibin desthilatdar. Piştî axaftinan jî girseyê pîrozbayên xwe berdewam kir. Şaredariyên li Kurdistanê yên ku hatin desteserkirin hatin desteserkirin jî derbarê wan de jî nûçeyê gudan hêja. Partiya Demokrasî Wekevî ya Gelan Dem Partî doh bi daxuyaniyekê ragihand ku li 31 navendan wan 46,901 hilbijêrên veguhêstî tespît kirine a jî ew dibêjin seç taşimalı seçmen. Leşker û polîsên veguhêstî doh li Şirnex, Colemêrg, Sêrt, Qers, Agirî, Îdirê bi rengekî komî deng dan û hatin kişfkirin. Dem Partî tevî van hilbijêrên veguhestî jî li gelek navendan bi ser ket. Lê belê li hin deveran bi dengên leşker û polîsên veguhestî şaredarî hatin desteserkirin. Li gorî encamên ne fermî AKP-MHP di encama hîleya hilbijartinê de herî kêm 12 bajar û navçe desteser kirin. Dema bajarokên ku leşker û polîs lê hatine veguhestin jî têne hejmartin, Ev hejmar sîh şaredariyan jî derbas dike. Li hinek bajar û navçeyan ev rewşa ku dizîna şaredariyên dem Partî ji aliyê AKP-MHP ve wiha ye. Li Êlihê Kercews, akp 1360 û Partiya Demê jî 1306 deng. Ferqa di navbera partiya yekemîn û duyemîn de 54 hilbijêr hilbijêr çar e û hilbijêrên veguhestî jî 274 e. Li Amed Gêlê akp 4589, Partiya Dem, Dem Partî, 4372 ye. Ferqa di navbera partiya yekemîn û duyemîn de 217 ye û hilbijêrên ku veguhestine vê derê 1129 e. Li Amed Hezroyê akp 4083 ye û Dem Partî 3712 ye. Ferqa di navbera partiya yekemîn û duyemîn de li vê derê 371 deng e û hilbijêrên ku ji derve anîne vê derê veguhêstine hilbijêrên taşimalı seçmen yên diz hilbijêrên diz Hejmara wan 797 e. Li Colemêrg Çelê akp 1506, dem Partî 1404, MHP 883, Partiya Zafer 405, CHP 379. Ferqa di navbera partiya yekemîn û duyemîn de 102 ye. Hilbijêrên ku AKP-MHP birine vê derê, 3235 e. Li Colemêrg Gever bajêrge akp 1022 deng in, dem Partî 531 in. Ferqa di navbera her duyan de 491 deng in. Hilbijêrên ku ji derve birine vê derê AKP-MHP 953 ne. Li Colemêrg Şemzînanê akp 4064 in, dem Partî 3739 in. Ferqa di navbera her duyan de 325 deng in. Hilbijêrên ku birine vê derê AKP-MHP hilbijêr hejmara wan 1886 in. Û li navenda Qersê ku şaredariya vê derê jî hatiye desteserkirin MHP 16384 deng girtine, dem Partî 13120 deng girtine. Ferqa di navbera her duyan de 3264 e. Hilbijêrên ku ji derve birine Qersê 3842 ye. Û li Mêrdîn Stewrê AKP 6015, dem Partî 5248. Ferqa tê de 767 e û hilbijêrên ku ji derve birine li ser vê derê qeyd kirine 978 e. Û li Sêrt dihê AKP 2857 e, dem Partî 2125 e. Ferqa di navberê de 732 ye û ji derve hilbijêrên ku AKP MHP birine 1071 deng in. Li Şirnex Elkê AKP 2169 deng girtine, dem Partî 1215 girtine. Ferqa di navbera her duyan de 954 deng in û hilbijêrên ku ji derve birine 828 in. Û li Şirnex navendê AKP 18033 deng, dem Partî 15553 ne. Ferqa di navbera her duyan de 2480 ne. Hilbijêrên ku ji derve birine hemû leşker û polîsên AKP-MHP birine ser vê derê qeyd kirine 6541 in. Û li Şirnex Qilabanê AKP 2681 in, Partiya Dem 2575 in, ferqa wan 106 deng in. Hilbijêrên ji derve birine li vir qeyd kirine 1409 in. Belê wekî ku ji van encaman gişan jî diyar dibe hemû hemû ferqa deng hejmara dengên ku Dem Partî ji AKP yan ji MHP kêmtir girtine hemû dengên ku bi wekî diz birine li van deran qeyd kirine ji wan dengên ku ku Dem Partî girtine zêdetir in dema wan ew jê derkevin li van navendan gişan jî Dem Partî dibe partiya yekemîn. Gelek şandeyên Ewropî ji bo çavdêriya hilbijartinê çûbûn Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Şandeya Ewropî ya ku çû herêma Botanê jî daxuyanî da got li Kurdistanê hilbijartin di şertên demokratîk de nehatin kirin. Şandeya Ewropî ku ji endamên Partiya Çepa Ewropayên Fransî, Swîsreyê, Almanî û Lîtfanyayê pêk dihat, ji bo çavdêriya hilbijartinê çûbûn Şirnexê. Şande hate dest astengkirin û destûr nehat dayîn ku bikevin dibistanan. Şandeyê jî têkildarî binpêkirinan rapor amade kir ji Ajansa Mezopotamyayê re şand pê re parve kir. Ji endamên şandeyê Zelal Zelatustra diyar kir ku di hilbijartinê de binpêkirinên giran ên mafan hatine kirin. Got weke du du kom em li navçeyan belav bûn, yek ji me li Elkê, yek ji me jî li Qilabanê me hilbijartin şopand. Şandeyeke me jî weke çavdêr li hemû navçeyên Şirnexê geriya. Ji ber zextên siyasî û leşkerî bi taybetî me xwest em li Şirnexê hilbijartinê bişopînin. Lê me dît ku gelek leşkerên ji derve roja hilbijartinê de ber bi van herêman ve hatine sewkirin, hat xwestin ku rêjeya dengê gelê sivîl jî kêm bikin. Zalatustra got, Em li heft dibistanan geriyan, li her dibistanekê bi dehan leşker ketin deriyên sereke yên dibistanan, deng dan û leşkeran bi unîformayên xwe zext li hilbijêran kirin. Sindoqên dengdanê jî nehatin morkirin. Eger sindoq neyên morkirin, ev tê wateyê ku her kêliyê dikarin deriyê wê sindoqê vekin û bigirin. Binpêkirinên cidî hebûn. Endama şandeyê Sosin Sonnenberg jî got, Ez nikarim bêjim ku li vir hilbijartineke demokratîk çêbûye. Li Kurdistanê hilbijartineke nedemokratîk hat kirin. Gelek leşker û polîs bi çekên xwe li baxçeyên dibistanan disekinîn û gef li hilbijêran xwarin. Em çûn malan, ji me re gotin zext li wan hatiye kirin, gef li wan hatiye xwarin û bi bedela pereyan jî. Dengê xwe dane AKP'ê. Belê hewldanên me yên ku em xwe bigihîjinin Şirnexê berdewam dikin. Em ê carek din hewl bidin xwe bigihînin heval Mehmet Zekî Îrmez. Di vê navberê de YSK'ê jî encamên neteqez ên hilbijartinê eşkere kirin. Serokê Desteya Bilind ya Hilbijartinê YSK Ahmet Yener têkildarî hilbijartinên rêveberên herêmî yên 31 Adarê daxuyanî da. Ahmet Yener da zanîn ku rêjeya tevlêbûna hilbijartinê 78.11% ye û got li gorî encamên neteqez rêjeya tevlêbûna hilbijartinên bajarên mezin jî 78.11% ye. Yener bi domdarî da zanîn ku 34 partiyên siyasî tevlê hilbijartinê bûne, li ser 207,848 sindoqan bi giştî bi 61 milyon û 441 hezar û 882 hilbijêrên qeydkirî ketine hilbijartinê û heta niha 99.9 sindoqên bajarên mezin hatine vekirin. Bi berdewamî Ahmet Yener ev agahî parve kirin. Di hilbijartinên bajarên mezin de ji sîh bajaran CHP 14, AKP 12, Dem Partiyê sê û Yenî Refah Partîsî, YRP, jî yek bajar bi dest xist. Di hilbijartinên şaredariyên bajaran de ji 44 şaredariyan CHP 18, AKP neh, MHP heşt, dem Partiyê şeş, BBP yek, Partiya Îyî yek û YRP yek şaredarî bi dest xistin. Ji 878 şaredariyên navçeyan jî AKP 324, CHP 322, MHP 110, dem Partî 54, YRP 37, Partiya Îyî 23, BBP 12, namzetên serbixwe neh, DP du, DAP yek, Partiya Çep a Demokratîk yek, Partiya Saadetê yek û Partiya Çep yek û Tîpê jî yek bi dest xistiye. Ji bilî çendek bûyerên xemgîn, hilbijartin bêyî pirsgirêk bi dawî bûne. Belê, Ahmet Yener wiha dibêje, îdia dike ku hilbijartin bêyî pirsgirêk bi dawî bûne. Piştî encamên teqez dê girtekên bi îmzeya şil jî li ser malpera me ji welatiyan re bêne parvekirin. Me dijminê bi hezar salî em reş kirî, em qedandî, me hemna perda wana, lîska wana me çirandiye. Di va dema nû de me çirandî. Vî tiştî baş kûrî bibînî. Ji xwe re bi quwet kî. Rojê ha ne sed salî, hezar salî yek car dest beriya nakev. Ger em şerefa xwe re ne, em bi netewa xwe re ne, em azadiya xwe dixwazin, hûn zanibin kî va rojê îro yek car gihîştiye dest me ye. Ji bîr nekin, dîn îmana me va ye, şerefa me va ye û jiyana me bi xwe jî va ye. Belê gudan hêja çar Nîsanê nêzîk dibe. Hevseroka PJAK'ê bi vê boneyê axivî, banga têkoşînê kir û rojbûna Rêber Abdullah Ocalan çarê Nîsanê pîroz kir. Beriya wê nûçeyê em li girtîgehan grevên birçîbûnê berdewam dikin. Îro roja 127 e lê çav li ser girtiyan e. Çima? Ji ber ku girtiyan gotibû em çalakiya xwe piştî 31 Adarê piştî hilbijartinan vediguherînin hemleyeke nû. Greva birçîbûnê ku ji aliyê girtiyan ve ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dane destpêkirin di roja 127 de ye. Girtiyan bi dirûşma Ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî di 27 Mijdara 2023 de dest bi greva birçîbûnê ya bi dem û dorveger kiribûn. Girtiyên ku destpêkê diyar kiribûn wê çalakiya wan heta 15 Sibatê bidome, piştre ev heta hilbijartinên 31 Adarê dirêj kiribûn. Û gotibûn, Piştre jî em ê biryareke nû bidin ger bersiva me neyê dayîn. Ji ber vê yekê niha çav li ser girtiyan in ka wê vê çalakiya xwe bi dawî bikin an na û merheleyeke nû ku behsê kiribûn wê çi be. serî de 75emîn salvegera. Berê Zîlan Vejîn got çarê Nîsanê ji bo gelê me sembola têkoşîneke nû ye. Hevseroka PJAK'ê Zîlan Vejîn bi boneya salvegera rojbûna Rêber Abdullah Ocalan axivî destnîşan kir ku ji dayikbûna Rêber Ocalan ji dayikbûna têkoşîneke nû ye û got PJAK jî li ser bingehê paradîgmaya Rêber Apo ya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê hatiye avakirin. Em bi vê dengê Zîlan Vejîn em jî xatirê xwe ji we dixwazin guhdarên hêja heta saet pazdan bimînin di xweşiyê de. Di serî de 75emîn salvegera dayikbûna Rêber Apo, her weha bîstemîn salvegera damezrandina PJAK'ê li Rêber Apo pîroz dikim. Her weha li hemû gelê azadîxwaz, gelê Kurdistanê û hemû gelê tekoşer bi taybet hemû jinan pîroz dike. Her weha van her du roja Rojhilatê gelê Rojhilatê Kurdistanê û hemû malbatê me yê ku di şoreşa Jin Jiyan Azadî de cihê xwe girtin, hemû gelên Îranê ku di şoreşa Jin Jiyan Azadî de cihê xwe girt li van pîroz dike. Em dikevine 75emîn salvegera dayikbûna Rêber Apo de. Dayikbûna Rêber Apo wek zayînekî şexsek nîne, wek zayînekî gelekî ye, wek zayînekî mîladekî nû ji bo têkoşîna azadîxwaziya gelê Kurd û hemû jinên Kurd e. Ji ber bi dayikbûna Rêber Apo re têkoşînekî nû ya azadîxwaziyê di Kurdistanê de dest pê kir. Bi têkoşîna azadîxwaziya gelê Kurd di Kurdistanê de di giştî Rojhilata Navîn de dest bi têkoşînekî nû ya azadîxwaziyê hate destpêkirin. Rêbertî wekî hebûna xwe sê zayîna dest pê dike. Yek zayîna ku wek dike 75emîn salvegera dayikbûna xwe de. Duyemîn demê li ser fikr û felsefeyekî nû damezrandina partî wek pkk di Kurdistanê de duyemîn zayîn bi vê şêwazê bi nav kir. Her weha zayîna sêyemîn jî li ser esasê paradîgma nû ya civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jin ku di şert û mercên Îmraliyê de bi vê îlankirin, bi vê zayînê re valaderxistina pîlangeriya navnetewî ya ku li ser Rêber Apo pêk hatibû, Rêber Apo wekî merheleyê xwe yê jiyanê, yê têkoşînê, wekî hebûnê wek sê zayîn bi nav kir. Di van sê zayîna hebûna gelekî afiran, hebûna welatekî afiran. Pênase hebûna welatekî û gelekî kir, gelekî azadîxwaz. Welatekî azad ça dikare jiyan bike, ça dikare bi îrade bibe, ça dikare hebûna xwe di nava jiyanekî azad de bidomîne. Heman wextê dikare di sîstemekî demokratîk ya azadîxwaziyê de bi hemû Beşê xwe ve pêk ve dikare ça jiyan bike Rêber Apo di zayîna xwe taybet ya sêyemîn de ewa destnîşan kir û ku îro tewayî gelê Kurdistanê, jinên Kurd, ciwan, gelê herêmê, gelê cîhanê li ser vê esasî li dora Rêbertî kom bûye. Bi taybet bi dirûşma Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pirsa çareseriya pirsa Kurd ku ewa kete merhela xwe duyemîn de Di çarê Nîsanê de pêwîst e merhela xwe duyemê bigihîjne lûtkeyê, bigihîjne asta zîrveyekî herî jor de, bi têkoşîna azadexwaziyê ya gelan re dikare bigihîje zîrveyê. Elbete wek Rojhilatê Kurdistanê û gelê Kurd di Rojhilat de jî ew jî pêvajoyekî me ku em tê re derbas dibin li hemberî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo berpirsiyartî me gelek girîng hene. Di van merhelên derbasbûyî de pêwîst ke hîn baştir, hîn bihêztir, hîn be berfiretir berpirsiyartiyekî ku beşdar bibana Ev mila vek di nava Kurdistanê de vek Rojhilat gelê Kurd di Rojhilat Kurdistanê ve bi hemû beşê xwe yê heyî ji jin bigire, ciwan bigire, ronakbîr bigire, akademîsyen bigire hemû beşê xwe yê siyasetmedar, ronakbîr dikarin beşdarî vê kampanyayê bibin ku em bikarin bi rastî di şexsê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de Pirsa Kurd çareser bikin. Vek jin em bi vê bawerî ne. Têkoşîna me hevgirtî bi hevdûreyî ser bikeve. Garantiya parastina her şoreşekî bi garantiya têkoşîna hevbeş ya gelan ve girêdayî ye. Ji bo jî di vê merhelê de ku wek gel min got em gelek bi şans in, hem xwedî rêbertiyekî wek Rêber Apo ne, hem xwedî paradîgmayekî nû ku cîhanê re bûye hêmayekî, bûye hêviyekî wek bûye Baweriyekî nû hemû xwe dora wê kom dikin. Di pêşengtiya siyaseta demokratîk wek projeya netewa demokratîk ji Kurdistanê ber bi Îranekî demokratîk ve çûyîn, bi rêbazê nû, bi şêwazê nû û bi taybet wekî jin, wek ciwan di pêşengtiya şoreşa ku me dest pê kir di Rojhilat û Îranê de em ê bigihîjine serkeftinê û bi serkeftinê ve tacîdar bikin û em dîsa Van her du munasibeta li tevayî malbatên şehîda, li tevayî dayîkan û tevayî gelê me pîroz dikin.